Niha witara bixêrhatinê dê ji layê Xefûr Ehmed Qaymeqamê qeza Mêrgesorê hête xwendin. Bi navê Xwedêyê mezin û dilovan, zor berêz cenabê Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, rêzdaran wezîrên Hikûmeta Herêma Kurdistanê, parlemantar û fermandeyên leşkerî, serpereştyarên îdarî, dam û dezgahên hîzbî û rêxrawên cemawerî, mêvanên berêz, bi navê Qaymeqaymiyeta Qeza Mêrgesorê zor bi germî bi xêrhatina cenabê Hingo dikeyn bo amadebûhina Hingo li merasîma kirineva kargeha Şîrêmeniya Zom li qeza Mêrgesorê li gundê Jajûk amadebûna cenabê Hingo cihê xweşhalî û serbilindiya me ye. Xwe bi xweşhal dizanîn ku dibînîn serbarî hemî wa qeyranê salê çoyî hebûn. Hemî ew kosp û tegerê çar salê temenê kabîneya noyema Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya rêzdar cenabê Mesrûr Barzanî hatîne ser rêya kar û çalakiyên hikûmetê, cenabê wan yê berdewam bû li xizmetkirdin û girîngîdan bi hemî şar û qeza û nahiye û gund û dêhata bê ciyawazî. Amadebûyên rêzdar. Ev romeyê lêre bo kirnewa kargeha Zom ku gewretirîn projeyê berhemhênana şîremeniye li deverê. Ku ev yek bi yekê wan xala bîra me tînî teve ku rêzdar cenabê serokê hikûmetê li sala 2019 li pêşkeşkirina bernamê karê hikûmetê li Parlemana Kurdistanê li xala yazdehema hêlên giştî li karnama hikûmetê amaje bo wê çendê kir. Ku dê girîngiyeka zêdetir bi qeza û nahiye û gunda deyn û dê hewl deyn xelkê gunda li ser cêd xwe bimînî teve. Wek dibînîn ev proje dê bîte derfeteka zor ya karê bo xelkê zorê vê deverê bi wê çendê ji bo me diyar dibît ku kabîneya noyem bi serokatiya rêzdar cenabê Mesrûr Barzanî çend xwe berpirsyar dizanît li az belên û gutarê xwe bilayek bilayekê dîkeş ve derfeta manevê bo xelkê gunda çêdiketin li navçê ciya li Herêma Kurdistanê. Ku ev ji xizmetkirine bi kertê kuştûkal û ajeldariyê li hemî deverê Herêma Kurdistanê. Her wiha projêt hawşêweya kargeha Zom girîngîdane bi fireçeşinkirin û firerehendkirina aboriya Kurdistanê piştnebestin bi tenha dahatê neft û gazê. Spasiya cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikeyn li beramber girîngîdan bi kertê kuştûkal û hemecorkirina serçawê dahate. Spasiya weberhênê kargeha Zom dikeyn bo cêbecêkirdin û kirneva vi projey li vê deverê ku jimareyeka zor ya xanewade serbilindên şehîdan û cînosayd û aware û xebatkarê gelê me dê lê sûdmend bin. Ku ev ji daxwaz û hêviyên cenabê Serok Mesûd Barzanî ye bo xizmetkirina hawelatiyên xoştivî û dabînkirina wa bijêwiya jiyaneka baştir bo hemî hawelatiya û rexsandina helên karên ziyadtir. Ev kargehe dê bîte hokarek ku hawelatiyên Herêma Kurdistanê berhemekê Kurdiyê xawên û saxlem bikar bînin. Çendîn donim zevî bi berhemhênana alîka dê kesek bin ev core proje asayîşa xorakê li Herêma Kurdistanê dê bihêz ket. Lêre da bi fer dizanim spasiya hewl û mandîbûnên berêz Celamê Mela Mistefa Mesûd Barzanî bikem bo palpiştîkirin û kirneva ev proje û hawkarîkirin û palpiştiya cenabê wî bo sercem sekterên dîl deverê. Careka dî zor bi germî bi xêrhatina berêz cenabê Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikeyn bo qeza Mêrgesorê ku ev ro lêre digel me beşdar e bo kirneva vê projê stratejî li qeza Mêrgesorê xêrhatina sercem amadebûyên berêz û mêvanên berêz dikeyn xêr bên ser ser û ser çawa Kurdistan her avedan.